Pirtûka xwendinê Rûpel 5 ders 4 b Hevpeyvîn 1 We xwarinên xwe xwestiye? Den baş, hûn bi xêr hatin. Li nav xêrê be. We xwarinên xwe xwestiye? Na, me hîn nexwestiye. Hûn dixwazin çi hildin? Ez dixwazim ji bo xurîniyê şorbenîsk hildim. Ji bo firavîn û şîrîniyê? Nizanim, min hîn biryar nedaye. Xwarinên me yên bi goşt ên pir xweş hene. Ez hez ji goştî nakim. Lê ez ê lalikeke kiftikê bi mast, salateyek û piştî xwarinê jî xweşafek hildim. Lê ji bo vexwarinê? İstekanekî av ji kerema xwe re. Hûn ê çi hildin? Ez ê lalikeke goştê biraştî bi birinç û salata hildim. Ji şîrîniyê porsiyonekî qedayîf û ji vexwarinê jî îstekanekî dew ji kerema xwe. Serçavan.